Xemla Welat Sêver baş wera ez îro li peravê çemê Dîcleyê li cih dengbêjekî xeyîdî me ku Amedî ye. Di nav bernameyê de ez ê jê bipirsim ka dengbêjê me ji kê û çima xeyîdî ye. De fermo em biçin Xalê Mihemed. Em biçin. Kerem kir. Merhaba Xalê Mihemed. Merhaba ser çav ser. Roja te bixêr, xemla welatî ro mêvanê te ye. Rêşte ser çava rahat. Lê tu ji bajêr xeydî tu hatî tu li peravê çem tu nav giravê de tu çîşkî heyran tu ji kê xeydî çima xeydî? Ez kê ji Tu dengbêjê Amedê, tu deng. Ez ji miletê dinyayê giştî xeyîdî me. Giştî xeyîdî me. Seba çi xeyîdî me? Seba Xalid Mihemed dengbêj kî hunermend kî geletê de xwe rêza hunermend e, hunermendekî baş ji xwe hez dike, milek jê hez dike, negê heqê xwe. Xalê Mihemed Xeyîdî ji şeher qetiyê li vira daniyê tê vira derin malê pirkî li vira koçeriyê ye. Ji ber kî çi? Ji ber kî qîmet û deger kesî neda dengbêjiya wî Xeyîdî. Yanî tam li negê heqê xwe Xeyîdî. Erê. Xalê Mihemed dengbêjekî pir hêj e. Em ana li ser çevê Dîcleyê ne. Ev cihê ku em lê çend metro kûr e Xalê Mihemed? Em cihê an em lê sê metre heye. Sê metro heye. Ha cihê em lê ne. Yanî ez bikevim viran ez ê bixeniqim Xalê Mihemed. Aşinê de tu dixeniqî. Dixeniqe. Belê. Ava Dîcleyê meriv pir dixeniqîne ne Ava Dîcleyê dibê miînî ya yanî mê ye bi kurmancî ava Firatê nêr e. Belê. Meha Remezanê ye, bihar e, li gelek bajarên Serhedê hê berf heye lê li Amedê bajarên berriyê cihê deştê em dikarin bêjin ku êdî havîn e yanî ne wisa ye. Îja xelk tên cihê geştê qedexe jî hene hin masiya digirin, hin ji xwe re piyase dikin, hin jî û hinekî wan jî dimînin ji bo fitarê. Ez îro mêvanê Xalê Mihemed im, em ê li peravê dijê. De ka kerem ke Xalê Mihemed. Erê cano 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 û de kerem ke. Erê canaya heyram go wezê wa çev Diyarbekra wa şev çê cano walê sile be cano cano Midî kubara min a nazika nazinî ji hemama Hecî Mihê derketiye têye lêlê cano min got wele satir dezaya wa cano cê li min bê cano cano Ez ê çûm pêşiye min got cano ez bi heyra tu were bê ramî sakî beşta zira devêreke bele çava înya kalî gewê dewêlê tinike derê derê bele çava seremxana gerdinê texmê sîgû berê xwinî gewrê zozanî bele çava sûretî xwinê sopê derman kirmî zemî sî e'dalê xwe gola gomal xezeb qenc ramî sanî meştera bê teklîfê ne ele dûrê me re la destê me dest me dikir la oriyêm şile axê mexe Keşkêt gola û komal xiraba tu were bê da destê min karî xezarê bigre birevîn bavê welatê xerîb û xurbetê hewele bira kesekê nizanibe lawem jê kune Gava xelkê got rengê we yekem benzê we cudune ez ê be bavê me yeke hediye. La me didine. Herê cano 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 le heyra wal me xet. Wey saeta te xweş. Ez ê te û bajêr çawa li hev dibînim? Min û bajêr. Erê. Ez min bizewicî me li hev bên. Çawa? Min bizewicînin em ê li hev bên. Ku ez te bizewicînim tu bajêr û nîsa li hev du werin. Wele werê. Min bizewicînin. Xalê Mihemed Xwedê rehma xwe lê ke xanima wî rehmet kiriye. Qasekî din ê sohbeta me yê di nav baxçeyê wî de ew jê ku jê xeyîdiyê çûye li wira bizina xwedî dike. Em ê li wir sohbet bikin ez dibêjim ez te û bajêr çawa li hevdu bînim divê heke tu min bizewicînî em ê li hevdu bên. Xalê Mihemed masî hene ne wisa ye? Masî hene. Ez masîkî bigirim ji bo fitarê. Ka ji kerema xwe saetan bigire. Zanî ez masîgirekî bedewim. Erê. Ez ez ê niha ji we re masiyekî bigirim temaşevanên xemla welat. Ji bo ekîb û xalê Mihemed. Lê kê de masî dixwazî? Sazan? Na bira sazan min tişt navê. Xalê Mehmet Kanî. Hena tobe heram be ez masî bikim. Baş e Xalê Mehmet. Ez pir kêfxweş im ku ez te dibînim enerjiya min pir zêde dibe mala te ava. De ka tu bigire îca ez bajomê em biçin ew Em ê di nav baxçeyê Xalê Mihemed de dewam bikin. Li vira masîgirî bi vî şiklî tê kirinê. Ev çoyê destê wan jê re çê dibêjin. Eva çend mêtro ye Xalê Mihemed? Sirix. Erê. Wele ew ser mirov nekir qey bi qey 5 metre 4 5 5 metro heye bi vî şiklî. 5 kî 5 heye. Li Amedê 5 heye. Masîvan awha Lê didin û diçin. Xalê Mihemed em rast diçin. Erê. Wele de tu zanî tu dora wî bitînî. Belê temaşevanên xemla welat. Îro ji bo we ez hatim ser çemê Dîcleyê. Ev der îdî li vira havînê mêvanê Xalê Mihemed in. Xalê Mihemed ez dixwazim wî û bajêr li hevdu bînim lê ew dibêje heke ku tu min bizewicîne em ê li hevdu werin. Bajar min biz miletê bajan bizewicîne em ê li hev werin. Ha. Ez li hev Ka tu ji kê yanî xanimekî çawa divê tu pê re bizewicî? Xanimekî gorîkî nêzî yaşê min û yeka însan be parê efendî be em ji xwe re hev re geçimê bikin. Belê. Gerçi cana me re rehmet bike xama me re Zarê te ewilî. destûr didin îzna wî tiştê didin pekî? Na zarê min destûr nadin em ê Nida şer bikin em ê Ez ê yekî bibînim bira te birevîne. Meleta nav xwe kim bira melet melet. Yek wali bira. Xalê Mihemed. Û zaro dest em ê bi yekî re li hev kim bira te birevîne. Belê bira em birevîne. Belê. Belê. Wer jî dibe. Erê Xalê Mihemed tîja me gava bite nav baxçeyê te. Merê ser çavar hatin. Sağ bi çi xweş bû îsal bihar. Çi fêkî hene Xalê Mihemed? Meywe? Wala meywe hene jîr hene erîg hene biyok hene. Ha ho. Henar hene. Sêb hene. Erê hene. Ha Xalê Mihemed êvarê. Di vir de gur mir tune ne wisa heywan meywanê çolê rovî movî. Na wala rovî movî hene de newê mira kûçik li vira hene. Skibine nayê vira. Kûçik? Kûçik de xanî hene ya bin gomê. Ciwan newê vira. Di di qelbê jiyana Xalê Mihemed de ne dengbêjê xeyîdî. Dibêje înşellah Xwedê mirazê wî bike. Çend salî Xalê Mihemed? Ez 65 salî me. Xalê Mihemed 65 salî ye û daxwaza zewacê dike. Na wele daxwaza zewacê mecbûrî yani çikî bi keyfîye nine. Ê erê yani ma tu şekî xerab nîne. Nê pê pîrek mirî no. Û Xalê Mihemed eva çi ye? Ev ya biyok e, jê re dibên aywa bi tirkî. Biyok. Em biyok. Eva dara biyok e, jê re dibêjin aywa e. Erê aywa. Ew digo ayvana ew hürmê bû ne say? Digo armudun iyisini ayı yer. Ew armud ya ya ya. E baş e, em bimeşin. Kerem kin îca guhdarî li nav baxçeye li Xalê Mihemed bikin. Li peravê Çemê Dîcleyê tam li hember Ferîd Köşk û di nav baxçeyê Xalê Mihemed de ne. Ez zû de nas dikim, ez pir ji te hez dikim Xalê Mihemed. Xwedê ji te razî be. Yanî hin ji dengbêjiya te hez dikim, hin ji kalbûna te hez dikim, hin ji însaniyeta te hez dikim, ji her tiştekî te ez pir hez dikim. Xwedê ji te sax bî mala bava. Çawa yî baş î? Xwedê ji te razî be sax be bi xêra ser çavan re hatî. Zor zor Baş e spas. kê bi heyta baş e rehetî. Carekî din ê mala te ava. Sax be Xwedê razî be. Tu li vir çi dikî Xalê Mihemed? A li vir a Xalê Mihemed ev bi xwe bi eslê xwe îşaçî me. Ez gençtiya xwe de îşaçî bûm. Em hatin yanî bajarê Amedê gund me karê gund dikir. Bajarê Amedê ez bûm îşaçî, îşaçî ez bûm yaşlî. Me hatî li vir a danî bi navê koçeriyê. Em li xwe re firniya dajon, balîcan dajon, îsotê dajon, bamiya dajon, zebeşa dajon, petêxa dajon, kundira dajon, kundirê dina dajon. Em bizina xweyî dikin, şîr didoşin, dikin mal difiroşin, dikin penîr difiroşin. Em dixwin û li vira yanî yarim geçim kî em la derbas dikin. Ku te dît tu xêrekî ji dengbêjiyê nedît? Te îca got. Dengbêjî were bû, dengbêjî ji xwe welê ez dengbêj im neke ne dengbêj im. Ji xwe ez geletiya xwe de heta heytarê dengbêj im. Yalnız ez sed dengbêjiyê nesekin pê xwedî bibim, carna min çû şevbêrka me kilam digotin. Carkê ez çûm gundik mêvarê ji wan re. Kelam gotin heta onîkê şevê. Gotin mala te ava bû. Xwediyê malê zengîn bû. Got mala te ava bû. Min got mala min ne ava bû. Got çima ne ava bû? Law ma min got ma me me va nanê êvarê xwariye hetanî onîkê şevê min ji vayê kelam gotine. Hema qet êtacan pê tune bijî. Qet yemek perasî ku xalê Mihemed ve cewab te pê dilê me re xweş dibe. Qet êtacan pê tune bijî. Yanî qet heqê min tune ye. Mir mala min ava bû. Welleh gazinê we dengbêja di vî mijarê de li Kurda hûn mafdar in yanî ji bo xwe rê pêxin. Hal zengîn e hal feqîr e yanî qedrê we nedigirin. Dinyayê de. Eva kara çend me ye xalê Mihemed? Evî kariya do esirkî diya wî do anî zayî em bikomê zayî. Do esir ev delala hanê hatiye dinya. Nêre me ye? Nêre. Nêre. Em navekî lêkin, çêkin çi navê? Wele navê em çêkin çi em navê çêkin ana vî meyê çi Nîsan o. Nîsan o. Nîsan o. Nîsan o tu çawa Nîsan? Me! Me! E Nîsan o. La çi delal ya. Esa oy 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 oy. Qurbano. Heqet esas îşê min ez îşekî şaş dikim gotî ez di heywanat bahçesî wana de bixebitiyam ez ewqas heywana hez dikim xalê Mihemed. Tu viya nadî min? Wele ez te Ez bistînim yanî bi heqê wî. Diya wî werdmînî navê. Na na tê ji min re xweyî kî îca pişt re. Heyra tu waza xweyî mezin e qolayî ye. Na na ez heqê wî bidim ez bê henek dibim ha. Ana ana diya wî bê wî navê. Bi çiqas sîne na na bira li cihê te be ji xwe tê mezin kî. Heyra pînga mezin bû tu ber ji xwe bibî. Wisa eva ya min e. Herê te kêm herê te were heqî bidî Husênî bibî an. Ji ana da ana da. Ez ê na îca ku mezin bû biha dibe. Ez ê ji ana da ku heqê wî bidim Husên. Husên al ber bizina ye. Bira Husên were ez ê bazariya xwe bikim nîsan û ez xwe re distînim. Ê xalê Mihemed te îca em li devê Dîcleyê ne rojîtî ez zanim tu pir cî westiyayî. Tu ji dengê xwe wiha bendekî tiştekî kerem bike. Tî bû me. Erê pir tî bûy ne? Ê siba xwe me sibê de hatime me bizin li bira dotine. Saet daha dew nî 11 saet hatim me bizin dotin. Ez çûme camiyê min mêkirî ez hatime vir ez çûm ber bizina ez ber bizina hatim û hatine sekin nesekinî û bi rojtî û va royê germ û dirêj. Awa xeyal bike weke ku mele bang daye te fitara xwe vekiriye te çay jî vexwariye dêje kerem ke. Ez kam biseyim ya çi min bixwe ez kam ji kelam Kerem ke. Hele zalime Teniye mal xirabe mi go bihare bihara rengine zalima qîza zalima mi go bihare bihara rengine li ser eriya me zozan dinya me da bîngol serhede şeredîn belekî malê bavê têliya dilê min bar kir li zozanê me jarî danîn çê min min rehwanê şopê malê ew wedigerîne wele sibeyê min xwe berda zozanê me jorîn bala xwe da sê kon vegedî min da jo pêşa konê pêşîne min bala xwe da di bin da sê dirîn çavê wareşên biriyê wanê leglegin de bû lêvê watenike fena pelê kaxidê cixarê spîn bi kum û kolû di rê bû qurbano bi te mezîne wele wezê aşiq û sewdaliyê beş û bala awa ortê min zalima qîza zalima navê wê teliyê weridina jê re bûne kole û xizmetçîne aye çay û qehwe dikelîne adine dismal girtî sebele çava re dike baweşîne Min gava bal û xiyala xwe da taximê sîng û birê van karî xezala serê memikê wa sor e qoratê memikê wa spî ne mîna sêvê miletê hinarê dêrikê deq deqî mîna gaz û caxê deyanî ser masê zêrin û zêvîn û zincîrê dorê xalisê mixlisê lê dayê zêrê reşatî ne wele mîna baxçekî baxçeyê gulan û sêva bibînê meha remezanê fitariya êvarê min gava serê zimanê xwe taximê Sing û berê wî karê xezalê dixin ne tal in ne tirş in mewxweş e pir şêrîn e. Mîna repê qad û quling e beriya jîrîn salê carekî serê xwe ne li zozanê Bîngolê Serhedê Şerefdînê dixîne. He siûd û talûh îqbala gelek dengbêjî mîna Mihemedê Tefey li cem Rebê alemê namê ne were têlî were têlî têlî. Teli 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 teli. Xalê Mihemed cihê te pir xweş e zanî. Pir xweş e. Yani ez nizanim. Jina min tuney. Qeş Ev bêjim. Xanima. Xanima xalê Mihemed rehmet kiriye divê cihê min pir xweş e lê xanima min Ya wele jina mera tune mera cenetê bi vala ya. Mera cenetê de? Mera cenetê de jina mera tune bi vala ya. Vala ya. Ha wele. Tan yani çi xalê Mihemed? Devê xwe de nebe neyne tu dixwazî bi zewcî carek dinê. Aya dixwazim. Ay dixwazim an ya ji me re werî yekî bînin. Ez dixwazim eylo bizewicim. Te ne Yekek ku di emrê te de. Yekî di yaşê me de bi, ne di yaşê me, 10 sal, 5 sal min me piçûktir tişt nabe. Tu ne zewcî nabe? Na, ka me ne zewicî bik. Na mêr bêjin mê te nediye. Tu tu ne zewiciye. Belê. Tu gorî û edebtiyê zanî kerê. Mere bide jina mere bimere çikmî dibe ha. Derê mere kilî dibe. Hê jinê min nemirine loma em nizanim. Ha tu nizanim. Ez awha re bim. Spasiya te dikim Xalê Mihemed. Mala te ava. Te me mêvan kir û îro fitarê de em mêvanê Xalê Mihemed in. Piştî bernameyê jî em ê biçin fitarê. Mezopotamya Dîcle cinet e, bi rastî jî cinet e. Yanî anha deh saniye ku hûn bêdeng bimînin dengê xwezayê yê were we. Yanî nehde hev kûçik li dev dorê baxçeyê Xalê Mihemed girêdayne, hûn karika di hundir dibihên wa pişoyekî şîrîn wa li vira ye. Ka were, ka were, ka were, ka were. Eva xweza ye, eva delalî ye, eva xweşikî ye. Ka tu ji were, tu ji were, hela were, were. Were ka were hela were. Hela were were. Nayê belê. Çivî kene beyar bira bide nîşan çi xwezayekî xweş. Karik hene yanî li vira ê wijdanê. Ev der warê dengbêjekî ye. Dengbêjî kiriye demekî dirêj lê ji ber ku Zêde qîmet nedanê, bi awayekî meriv dikare bêje xeydiye jî ji nav bajêr koç bûye hatiye peravê ava Dîcleyê di nav giravekî de bi bizina re, bi kara re, bi mirîşka re jiyana xwe derbas dike. Îro jî wextê me li cem Xalê Mihemed bi vî karika hena delal re bi dawî bû. Hûn her çi dixwazin bi dilê we be, bi xatirê we bimînin bi xêr û xweşiyê de.